Û çaverê guhertinan dikin li ser astên cuda, siyasî, aborî û emnî piştî vê seredanê. Her dema ku konferansê rojnamevaniyê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Tehranê dest pê kir, em dê bo hewe veguhêzîn. Hêjan me gotî pêşînûke ku bi fermana Serok Barzanî dîvdaçûna kêşeyên Kiristiyanan li Herêma Kurdistanê dihête kirin û guhdariya daxwazên Kiristiyanan li Herêma Kurdistanê tête kirin. Ka daxwazên wa çi ne? Ji ber ku Kiristiyanan bi dirêjahiya şoreş û serhildan û berxwedanê li Herêma Kurdistanê roleke bi bandor hebûye. Ji vê axê ne û her li ser vê axê ne. Parastina mafên wan ji aliyê Serkirdayetiya Siyasî ya Kurdistanê bi taybetî cextkirina Serok Barzanî ku ew xwedan biryar bin, di hemû pêgehan de bin û rol pê bihête dan. Li ser vê pirsê û alengariyên li pêş çareserkirina kêşeyên wan di çarçoveya Iraqê de ji hêjayê Heysem Petros, kesayetiyê Kiristiyan ji Dihokê dipirsim. Hêjayê Heysem tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24, keyfxweş im tu digel min î dîsa. Carê hîn fermana Serok Barzanî çawa dinirxînin bo dîvdaçûna kêşeyên Kiristiyanan lê Herêma Kurdistanê û guhdarîkirina daxwazên hewe? Belê, sopas bo cenabê hewe. Rastî ev e ne pêngavê êkê ye û berê nûke jî. Cenabê Barzanî jî herdem ji kevin de heta nûke piştevaniya taybet wek em Kiristiyanê di Kurdistanê piştevaniya me tête kirin. Rastî ev pêngaveke hêjta xweştir e bo me. Çiku me bo zanîn Hemî teqrîben ev milkêt me wext li vêrê bare pitir hemî hikmet ji me standî bîn bê beramber yanî ez wek wek dihok dikeme nemûnekê bo bo van pêngavêt Cenabê Barzanî bo ka kêşêt me gel gel xelkêt me li vêrê ka çawa yê ji me standî bê beramber. Rastî Ev evroke û ev çendî roj e ne noke jî çendî roj e jî kombûnê dikin ka hindek gundêt me salê heftiya wextê terhîla gunda û salê heşteya heşta enfala ser gundêt me hat xelkê me ji gunda hatine derêxistin. Bo zanîn teqrîben bare pitir gundê Dihokê anku deverê Behdînan xir ser toxî bêne yanî Heger em ji Kanî Masê bigirin bêne heta devera Zaxo û li wêrê ji Sûriyê, sêkoşe Sûriyê û Iraqê û Kurdistanê û Tirkî pêşabîrî em bêne heta Dumayîkê û nav Nêrwe û Rêkan û nav Dihokê, senterê Dihokê jî her eyn tişt e. Ev ev tiştê dihe hikûmeta berê gelek erdê me ji me standîn bê beramber yan xelkê me jî aware bîn yanî ji gonda derê xist bîn û ew çi bîne bêca xelkê me çi bîne ji derveyê Kurdistanê çi bîne qesta Mîsil û Bexda kiribîn û çendîn sala ma bîne wêrê. Başe hêja Heysem ka bila zelal bîtin. Ev kêşeyên nûke hewa biryar e digel bo nimûne Serok Barzanî ferman pê da ku kêşeyên hewa bihêne guhdarîkirin û çareserkirin. Kêşeyên hewa yên li serdema hikûmraniya Kurda ku çêbûne li Herêma Kurdistanê yan jî yên pê jî hê jî yên ku ev navçeye di destê Be'siyan de bû. Belê, bila em waqe bavin. Em waqe ser nûke bavin. Gelê kêşêt me, not sedê kêşêt me hemî berê serhildanê bîn. Salê sala 61 wextê hereke dest pê kir heta heta salê not û êkê. Ev gundên me wek ez kesekî kurê bajêrê Dihokê me. Me gelek milkê li Dihokê tebîn. Sala 61 Heceta eskerî, lîwa, ji me standin, ji me standin bê beramber. Nik mala dêwalî, heta digehte eswaq rebî, 31 direm, eve sala 77 ji me standin bê beramber. Em noket bêjinê heyl eskerî û heyl şurta ez wek duwekê, wek êk ji wan em mutzerer bîn yanî bêjme te. Heşt û êkê heyl eskerî û heyl şurta eve jî ji me standin Bê beramber eve xir evêt xelk hikmeta Be'sî berê nûke şipastandîn yanî em nehatine tewîzkirin. Eve êk. Du, piştî serhildane pîroz. Hindek gundêd ma mabîn xelkê me neçûne ser gundê xwe mabîn li Bexda netwêriyan yanî baş bîra me têt yanî hindek gundên me evêt ser ber waliye ser pêşa bîrê nêrwe û rêkan hindek gundên li wêrê bîn an devere nehle jî gundên li wêrê bîn xelkê me nehatine ser gundêd xwe. Heta 2003. Piştî 2003 wextê dîtin Iraq helûşî, ew Iraq nema ew li hêz rawa û fikra wa wa, şinêka zivrî li ser gundê dixwe. Baş e. Ev arîşê evê piştî serhildanê noto êkê heta 2003. Teqrîben 10 sadê ne, ne hind gelek in. Bes arişê mezin 61 dest pê kirî. Baş e, dehîn arîşê 61 dest pê kirî. Gelek erdê me sadê Nûke biryar hatiye dan arîşên 61 dest pê kirî hel bikin yan ji yên piştî serhildana 91. Tu zan em me divêt hemî bite êk. Bes bite du qonax. 61 em hez kin wek nûke canabê Serok Wezîran Rêzdar Mesrûr Barzanî helekê gel hikûmeta Iraqê bite nînerê me gel hikûmeta Iraqê. Çunku wextê 2003 Brêmer lijnekê teşkîl kir gotinî nîza el milkiye hatine Duhokê û gelek gelek care yanî xelkê Duhokê me rusumatê dan elasas tewîzekê bidene me. Heta nûke bes Duhokê û Hewlêrê mayîn, Enkawê mayîn bê tewîza. Necef, Basra, Mîsil, Kerbela ev ev muhafazatên Iraqê dî hemî tewîzê di wergirtîn sêqatî û çarqatî. Besî dimayîn em wek Krîstiyanê Kurdistanê em mane wêrê. Ji ber hindî nûke em ê muhawelê kin gel hikûmeta Kurdistanê. Evan biryarê yê yê berjewendiyê me Mesîhî 61 bite qaziyekê cuda ji noto êkê. Noto êkê gelek kêm in. Yanî şên xelkê me mane ser gundê xwe bizanin gund xerîta gundî kî ve ye, hudûda an ku toxîba gund gund bizanin kî ve ye û xelkê me yê ser gundê xwe. Em noke jî zanin xelkê me jî Noke revîn bara petir xelkê me nav berwarî bara kanê masê û dûrê û îştişîşê û mayê hemî revîn ji ber PKK û qesfa Îranê her cara kate nokê. Eve her dem yek bo me bite arîşe. Al vê nuqtê hêja Heysem. Em em ji ber hindê em her dem belê. Ege ew wisa bîtin û kêşeyên hewa bihêne guhdarîkirin û kar li ser çareserkirina wan bihête kirin hem navxweya Herêma Kurdistanê hem jî bi hemahengî digel hikûmeta Iraqê. Dibîte derfete ku ew kiristiyanên koçkirî dîsa vegerin, bi taybetî em ên li Herêma Kurdistanê? Vegerandina xelkê me gelek zehmet e. Rastî bi zehmet e. Çunku ew ê çûye Astralya û ew ê çûye Amerîka û ew ê çûye Kanada û ew ê çûye Ewropa zehmet gel. Îhtîmal e hindeke bigerin. Bes merema me ew e noke teqrîben li Kurdistanê 300,000 heta 400,000 me wek Mesîhî akincîbûne Kurdistanê ne. Me ev xelkê me em hez ke mîne Kurdistanê neçin ji ber ku welat welatê me ye. Kurdistan Kurdistana me hemiya ye. Xelkê me yanî azadî û hemî hemî fikir û bi dilî jî em wek Kurdistanê di welatekî dî wek Kurdistanê em hosa nabînin. Ji ber hindê Hikûmeta Kurdistanê her dem ev biryarê didet da ev Mesîhî dimayn mîn nevêrê. Temam. Çunku welatê me hemiya ye, Kurdistan bo me hemiya ye. Axa we ye, axa we ye hêjayê Heysem. Eyn serdema Babiliyan da li vê derê ne û wê çaxê jî piraniya Iraqê Yahûdî û Kiristiyan bûn. Lê hûn dizanin piştî ji navçûna Babil êdî û paşî proseya azadiya Iraqê jî û serdema Be'siya jî û hatina DAIŞ'ê êdî tu dizanî rewş çi lê hat. Ez dixwazim bizanibim ji bilî kêşeyan zevî û zara ku we hey, çi kêşeyê dî Kiristiyana hene li Herêma Kurdistanê bi kurtî? Bawer bike heker ez bêjim me te me çi kêşe nînin. Yani bo nemûne bo nemûne ez wek nemûne tînim ez her dem Duhokê nemûne tînim. Çunku ez kurê di bajêrê Duhokê me ez kurê Duhokê me Duhokêkê kevn im. Me me li Duhokê gel xelkê me Kurdê Duhokê anku Misilmanê Duhokê ji kevin de bab û bapîrê me me çi muşkile nebîn. Ew bî hikûmet her dem viya muşkileyekê nabêne Mesîhî Duhokê û Misilmana Duhokê bikin. Bes me ev e netihêlan. Heta nûke jî berê e muşkile da hindek ereba ji xêr bajêr îne Duhokê û milkê me ji mastan dene ereba da ferq ji dayê li vêrê bikin. Ev e nema. Piştî serhildana pîroz ev tişt nema. Yanî heker ez bêjim te muşkilekê li Duhokê hebit, yanî gunehekê bi heqê Duhokê bikem. Ez şêm bêjim te, bila em em waqe hal bin. Li Duhokê berê serhildan me êk medrese Siryanî bi ezmanê xwe nebit. Nûke li muhafeza Duhokê me 76 qotobxane Siryanî heye. Me li Duhokê êk qotabî bi ezmanê xwe nedixwend wek Kildanî, Siryanî, Aşûrî. Nûke li Duhokê wek ez muhafeze bêjim te 2400 qotabî me hene bi ezmanê xwe dixwînin. Me li Duhokê mamosteyekê Siryanî nebî. Nûke li Duhokê teqrîben 1700 mamoste Siryanî bi azmanê me dibêjin. Me li Duhokê êk senter nû hebî nû ew jî senterekê li Rohadra yê Roşenbîrî bî nûke me bi sedan senterê te heyî. Me ne twêriya çine gundê dixwe nûke elhemdullah xelkê me çine ser gundê dixwe. Yanî arişê me ne ew gel civakî ye ne ew gel xêrkirin e bilekis Bo min gelek car e hevalê me ev diyokê dikevin çi caran gazê min nakin heytem ew tişekê her dem bêjne min pismam. Nav berwarî heke tu mesîhî misilmanê berwarî gazê êgdû dikin pismam min heke tu ye nav koçera ev e bên. Nav mizîriya, nav guliya, nav berwariye, nav nêrwewrêkan, doskî hemî heke tu mesîhî misilmanê gelê ku dibînîn çi cara gazê êgdû bi nava nabînin her dem bêjne pismam. Eve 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 nîşaneya xelkê me ji ber hindê xelkê me wek xelkê me Hêjaya Heysem Kurdistanî qasta Kurdistanê ket. Hêjaya Heysem Musulman dibêjine Êzidiya jî Kirîfo ya jî Kirîfê min û dibêne Kiristiyana jî Pismam. Ez nizanim tu yê kîj gundî lê ez jî bêjime te hêjayê Pismam Heysem Petros kesatiyê Kiristiyan ji Dihokê gelek spas bû te bi xêr hatî ser çawa. Memnûn sopas hewe. Ser çawa.